dan ser çavan. Dîsa Kurd dibêjin berxê ser kozê serbar e. Serbar e. Serbar e. Yanî biborî gelê temaşevanan serbar yanî zêde. Serbar. Serbar zêde yanî. Erê erê serbar e. Erê bar û serbar e. Berxê fermo fermo belê. Erê bar barê heşayê kerê ba ê deve ba ê hest birgî lê ba qantir bû barek lê dikirin. Îja serbar hebû ew tiştê zêde gedatanî ser navî serbar bû. Serbar yanî tiştê zêde yî. Tiştê zêde yî bar yanî e. Belê belê. Ê bê berxê ser kozê serbar e. Berxê ser kozê serbar e. Koz jî yanî koz ev ya tê a berxa. Em dibêjin koza berxa. Koza berxa jî çi bû? Yanî berê wexta ge kom bûn xanî tune bûn temam ge berxê kulekê te dizên wê berxê te çêbin. Ge berxê te çêbûn divê tu wan demek demekê mere wan li ber cawan dihêle çend rojê ewilî û piştî wê wexta tê bixwazî jî tê şîr jê bigirê tê firek şîr jê bidoşê tê mas ji bo zaroka be ew ji bo tê îja berxê xwe bid alîkî tê berxê xwe çawa bid alîkî tê wan tê kozê wexta ge kom bûn wexta ge kom bûn çît yanî berê kon kon yek stûnî be du stûnî sê stûnî be ê stûnî jî hîna çêtir bû hesebî yanî malbatê û gewîbûna xwediyê malê îja ew çîteya qismek jê ew çît wexta li hundirê kon dixist ew ya ji bo navmaliyê bû yanî ji bo malê ji bo pîreka ji bo keçika wan bû ciyê razana û ciyê raketina wan bû û ê din jî ciyê mêvana bû di bin kon de jî koz çêkirin çît ew jî didan bi çît bi kon bi girê didan û ew jî wek wek nîvxurfakê yanî em karin bêjin ew jî çêkirin ji bo ke berxê xwe têxêyê wexta ke wan berxana ji ber makê wan ji ber ciya wan ji ber makê wan digirin wan berxa dixin kozê. Ê wexta ke xanî jî çêbûn tê bîra me wela tê bîra me koza berxa li cem me hebû ew jî di xaniyê yanî li kêleka bi xêrîkê di qoziyekê de kozek çêkiribûn bi heriyê çêkiribûn wilo qetek ji xurfeyê ew kiribûn û ew kozana koz jî bê derî bû exlebê cara bê derî bû ji ber re lêştin berxa dixistin hundirê kozê û ji kozê jî derxistin wexta îja ber re ber cawan dan ji bo her şîr bixwin yanî meriv wan dan dikine meriv digot berxê me em tu çi dikî em berxê xwe dan dikin yanî Me dan kirin yanî me berxê xwe bera ca ber can bera ber cawan da ji bo şîr bixwin. Ew kozê ê ser kozê zêde yê ê serê kozê yanî gehan ja berx hekî mezin bû û wê timî çim kir ew koz jî şixulê nîv mitrokê bû sêr mitro bû tişkî wilo bû yanî ama nave wilo. Berxê ser kozê gihat û berx mezin bû ji xwe ser Kozê çê kir ew zêde ye divê tu jî berxa derxe serêşayî ji te çêkê divê tu wî bidî alîkî. Ev berxê ser kozê ez wilo jê fêm dikim.